Ev nêzîkî 17 roj in ku ciwanên şoreşger keçeke 15 salî ku ji Kobanê ye birine, heta niha jî çarenivîsa wê keçê nediyar e. Keçek ku hatiye birin jî navê wê Sêvîn Beko ye. Malbata wê ji Rûdawê re dibêje sê vê mehê yanî meha yekê keça wan wenda bûbû. Ev dîmenên wê ne. Ew li keça xwe geriyane. Piştî çend rojan ciwanên şoreşger ji wan re gotine ku keça wan yanî Sêvîn soza xebata ji bo her çar parçeyên Kurdistanê daye. Malbata wê ku niha li gundê Qilhedîdê dimîne, bi riya Rûdawê ji aliyên pêwendîdar ên Rêveberiya Xweser daxwaza keça xwe dike. Nûbihar Beko dayika Sêvîn e ji Kobanê li gel min e. Nûbihar tu bi xêr hatî. Kê telefonî we kir û ji we re got ku keça we soz daye wê ji bo her çar perçeyên Kurdistanê kar bike? Telefonî me nekirin. Sê keçikan nehiriyan telefona we ji me re anîn. Aha. Telefona we ji me re anîn. Telefona we ji me re anîn gotin keçika we ba me ye lê me gerin. Min ji me got neh roj bûne em lê digerine em nizanin kê derê ye. Erê. Kî bûn ew? Û keçika we ba got sozê heşt parçan dayî bû cemê. Kî bûn ê ku ji we re got Nûbihar? Kî bûn yên ku ji we re gotin keça we li cem me ye? Sê hevala keçik bûn di di got em ji xwe re tevî ne radin. Ji ku derê bûn? Û yek jî qadro bû. Ji ku derê bûn? Yek jî qadro. Ez nizam kê derê bûn. Aha. Baş e. Bes got em reqê têne, em ji reqê de têne got. Aha we rû bi rû hev nedît? No. Aha. Keça te çawa çû? Çawa wenda bû? Tu dibêjî destpêkê wenda bûye. Keça we hûn çawa pê hesiyan? Hûn çawa pê hesiyan? Erê, ez û zarokê xwe va em gihên dir rûniştî bûn. Erê. Dûrî nîv saetekê bû ez çûm derve min dît tene. Ez çûm xwanim ana gînê herî min dît tene. Çûme mala apê wê min pirsî got natê vire. Em makîneyê siba bûn em çûn geriyan. Gund gî geriyan û em bû roja dinê bû roja dinê em çûn Kobanî. Em ku çûn Kobanî çûn saziya şehîdan. Erê. Çûn wir li geriyan got Em me nebiriye got ku birine jî ciwanê şorişger birine. Got ne cemê, got em ji we re sond bixwin ne cemê. Em pir geriyan, me tiştek fehm nekir. Em hatin dîsa piştî neh riyan em geriyan heya neh rojan me tişt fehm nekir. Ew her sê keçikana telefona we ji me re anîn got keça Sêvîn, got keça we este sozê heşt parçan dayê telefona xwe jî şandê mala telefona xwe jî vemirtî bû. Şehnê xwe hîn jî neçûbû. Bîna hînga mal şehn kirîbû. Ê. Got em em ji reqê de hatine û ew telefona me ji reqê de anî keçika we jî derbas bî çi ye? Çi perwerde ye? Çûye ku yanî keça we na aha negot li ku derê çûye perwerdê li Kobanê ye yan çûye Reqa çûye ku derê? Na, got em ji reqê de têne xwe cihê we belli nakirin. Negot ku re, got bes got derbas bî çi perwerde ye. Aha, hûn texmîn dikin keça we niha li ku derê be? Wela em nizanin. Em xwe nizan ku re. Ne me dî, ne me dûr kirî. Çû 17 roj bûne. Di riyan pê serê roja serê salê di roj çûn ew botxûn bû. Berî ku Em nizan biçe, ku re. Nûbar, berî ku biçe qet keça we nedigot ku ew ê biçe. Wela qal nakir, nedigot. Çûçik bû, ji xwe re diçû xwendina xwe. Çi dixwend? Diçû mektebê dixwend, sefê heştan bû îsal. Rabûbû sefê heştan. Erê, sal û çûnê sefê heftan bû, îsal kete sefê heştan. Ê baş e, min me hûn derxistine ser televîzyonê, çi dixwazin, daxwaza we çi ye? Em dixwazin Dengê me bigire hevalan, bigire mezûn Ebdî, ji me re keça me vegerîn wî xwendina xwe temam bike hîn çûçik e. Hûn neçûn. Malê de ew o mezin e. Aha, keça wê mezin Sêvîn e. Ji Sêvînê meztir tune ne. Keça wê mezin. Kurikê min mezin jî tune ne, lawikê min tune ne. Û bere jî sê opa xwe şehîd in. Aha. Hesê apê wê şehîd in? Erê. Ê baş e hûn Bavê we jî bêje kerem ke. Bavê we jî tenê ye. Bavê we ji pênc biran birakî tenê mayî kes xwe tune ne bavê xwe ye ne diya xwe ye. Tenê xwe û sibe heya îvarê karê wan dike ku ji bo zarokê xwe îş bike. De hêvî dikim keça te vegerînin. Yanî gelek vegerandine bi rastî rêveberiya xweser e, ciwanên şoreşger in, kî ne li wê derê ku van zarokan dibin yan jî ev zarok diçine cem wan gelek caran vegerandine. Yên ku dibin jî binêrin nû bihar a til vê derê li me til Kobanî yên ku dibin jî binêrin em dibêjin birin zarokan nebin. Dema vedigerînin jî em dibêjin mala we ava destê we sax be we vegerandin. Yanî hem dibin hem vedigerînin. Lê zêde dibin kêm vedigerînin ez vê ji te re bêjim. Îcarê hûn derketin ser televîzyonê û dengê te jî diçe berpirsyaran, diçe mesûlên wê derê, diçe guhê wan kesên ku keça te birine. Hêvî dikim keça te jî vegerînin û vegerînin mala wan ava destê wan sax be. Wekî din dixwazî tiştekî bêjî? Destê te û destê wan sax be, ez tiştekî naxwazim. Ez ê keça min vegerîne mal, bila ji min re were mal, xwendina xwe temam ke. Bavê xwe ni sax e, derdê wê ni sax e. Baş e. Selametî be ji bo bavê wê û hêvî dikim keça te jî vegere. Nûbihar Beko dayika Sêvîn ku dibêje ciwanên şoreşger birine û daxwaza vegerandina wê dike ji Kobanê bi min re bûyî.